Zekûr Ataş yê 27 salî ji nifşê sêyemîn ji malbata xwe ye ku karê darbirî dike. Ji temenekî biçûk xwe fêrî vê pêşeyê kiribû. Lê ji çûkiya xwe bi dûr neketibû ku bi daran û alavên darbirî ji bo xwe lîstok saz dikirin. Bi derbasbûna roj û salan afirîneriya xwe berdewam kir û tevî ku dukana bavê xwe bi giştî bi rê ve dibe, lê di demên xwe yê vala de ew parçeyan saz dike ku li paş şûna karê xwe baxçeyek ava kiriye û bi parçeyên text û daran xemlandiye. Ez danze salî min mekteb terikand ez hatime bi. Zati berî danze salî dikanê bavê min bû. Piştî bavê min dikanê kalkê min bû. Em dihatin li vê derê çûk bûn, carî bûn, me bi tişt mişta dilîst. Ba'd wî zati li mektebê me nikan bû. Mektebê erebî bû, zilm û zor pir bû. Me dî em nikan ji heq derkevin. Ez hatim li vir dikanê cem bavê xwe şixulîm. Destpêkê tiştê çûk em pê şixulîn. Tiştê ku em bên Text me bi hev de birxî dikirin yanî me digot çiqasî xweş e. Piştre wextek derbas bû em bûne mielim destî me ho bû ser ez na pir tiştê turasî çê dikim teban ez ji xwe re çê dikim ji firotanê re tiştekî niha çê nakim. Zekûr ku ta niha bi dehan parçe saz kirine dibêje ku ew bêhtir girîngî dide sazkirina parçeyên gelerî û kevneşopî. Ji ber ku li gor wî ku pêşketina teknolojiya her wiha rewşa şer, kevinşopî bi wan bîrkirin dane. Loma ew dixwaze di riya daran û textan wan serdeman wîne pêşçavan. Niha bîtir quteyê turasî ez çêdikim. Tiştê ku berî hezar salî bînê melcelîqekî ez çêdikim. Mesela vaye melcelîq min çêkir. Pir kevin e berî hezar salî jî. Mesela tiştê dir'e û rim min çêkir. Ew jî tiştekî herî turasî kevin e. Bi vî rengî ye dir'e û rim. Ew jî wanî. Ew jî tiştekî pirî kevin e. Em bên Tiştekî çiqas kevin hebe ez çêdikim. Qedehê kevin bê mesele ku çi tiştî ku kevin îstemal dikirin qapî derî kevin wî çêdikir. Hedefa min me dixwast tiştî kevin jî vegerê. Yanî em gişt ne asta kî vê herbê hîşt em tiştî kevin gîş xwe bîr bikin. Bes em me xwast em pêş bixin em dîsa giya wî ne balê xwe tiştê ku Bapîrê me gî pê jiyan kirin em wî jî dîsa dixwazin pêş bixin. Ji bilî sazkirina parçeyên kevin û yên xemlandinê, Zekûr alavên kevin jî kom dike û li cem xwe diparêze. Ew serrast dike ku bi vê behreya xwe jiyana bapîrê xwe jiyan dike û hêvî dike ku ji bo wî derfet were avakirin ku kargehek taybet bi çêkirina parçeyan bi textan veke û pêşengehekê di navçeya bajêr de ava bike. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.